Digel rojanên Cejna Qurban, hezaran geştyarên bajarên Iraqê Herêma Kurdistanê qesta havîngeha Sîlavê kirîne. We geştyaran dayne diyarkirin ji ber berzbûna pilên germayê û wana qesta cihên fênik û dilveker kiriye û Sîlav ji her cihekê din xweştir e û fêniktir e, lewra cejna xwe li Sîlavê diborînin. Cejna hemî Kurda pîroz dikem û Quran rastî ema ez ê ji xew rabîm min firavîna xwarî û hevala got dê çîne Sîlavê ez hêşta xwe neçûme eydê çi kesa jî got dê bi keyf we ema dilê hevala nehêla em ê tatîne vêrê cihekê xweş e yê hîn e yê aram e elhemdullah şikur bo Xwedê. Xwedê dokê piçekê germ e erdê tu sed geştyarî piçekê tînin bo me behsê xeberî em cihêl em heş erdê tu sed dikeyn yanî erdê sed pismam Her ku dibêjim wekî dî em xerek ir şûl ema rojê san pişekê digehîne ku do ere wela. Bawer ke cew gelekê germ e û vê gavê jî zîbzî hema kes naçite cejna. Me jî got ez cimaetê xwe bira û pisma ma da biçîn bo rexê Sîlavê ya hîn e û cewekê xweş e û. Geştyareke Iraqê Ereb ku ji bajarên naverasta Iraqê seredana havîngeha Sîlavê kiriye, bo borandina demên xwe yên rojanên cejn de sersomaliya xwe bi dîtina dîmenên siruştiyên Sîlavê da diyarkirin. الأصدقاء والأحباب والقرايب والعالم كلها موجودة ويانا ومتونسين بهذا المصيف الحلو، يعني شيء مرتب هنا بالكردستان ومتونسين الحمد لله ويا العالم. من الموصل احنا مندوبين سياحيين نطلع عالم نوديهم سياحة لمحافظة دهوك. Her sal digel hatina her helkeftên ayînî hezaran geştyar bo borandina demên xwe qesta havîngeha Sîlavê dikin. Îsam Abdurrahman, Badînan, havîngeha Sîlavê.